Gelî temaşevana heq e ku her miletek kî bi çi zimanî zanê, zimanê wî çi ye bi zarokê xwe re jî bi wî zimanî biştexilê. Weke ku niha her geya tovê xwe bi xwe re şîn dike, wexta ku hişk bû jî wî tovî di pey xwe re dihêlê. Saleke din eynî geya ji wî tovî şîn dide. Çi taam û çi fêkî û çi dara ku heya îlla wî tovê xwe şîn dike. Geyayê xerdelê tovê kundira dendikê kundira bi xwe re şîn nake. Kundir di nava xwe de dendikê şebeşa dernaxin. Petîx dendikê tiroziya dernaxê. Tirozî dendikê bacanê reş, tovê bacanê reş dernaxê. Bacanê reş tovê kunciya çênakê. Her taamek û fêkiyek, her geyakekî ku heya piştî xwe re wî tovî dihêlê. Ayeta niha ku me xwendî di sûretê Rûm ayeta 21 e 22 de Rabbê alemê dibêje çi her ayetek her zimanekî we her rengekî we ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Naxwe kurmancî jî ayetek e. Zimanê kurdî ew jî ayetek ji ayetê Xwedê ye. Zimanê tirkî ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Zimanê erebî, îngilîzî, fransizî, îtalyanî, çînî, japonî, hindî bê çi ye welhasil evane hemû zimanê Xwedê Teala ne ayetê Xwedê ne. Ê heqe naxwe kurmanc bi zima bi zarokê xwe re bi kurmancî biştexilê deqenet pey xwe re nesleke kurmanc bihêlê. Ev zimanê kurmancî winda nebe. Ê tirk heq e ku bi zarokê xwe re bi tirkî biştexilê. Deqena di pey xwe re nesleke li ser zimanê tirkî bihêlê. Yê alman bi zarokê xwe re bi almanî biştexilê. Ne ku em dibê bila ji zimanê xwe pê bi ti zimanê dî nizanibin. Nexêr, em ne vî tiştî dibêjin. Heq e ku ewil zimanê xwe wê dî piştî ku zimanê xwe baş elimî bixwênê, binivîsênê, pê xeber bidê, êdî bila bi hemû zimanê dinyayê zanibê baş e. Her zimanek ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Ê tu dimêzênê niha kurmancê me. Dê û bavê me mere bi kurmancî ştexilîne. Dê û bavê me bi tirkî nizanin. Hê jî nizanin. Dê û bavê me bi tirkî nizanin xweşik. Bi me re bi kurmancî ştexilîn. Elhamdulillah bi me re bi kurmancî ştexilîn. Niha bi kurmancî jî zanin. Û em tirkî jî zanin. Elhamdulillah bi erebî jî zanin. Ê goyî dî niha ez bi zaroka xwe re kurmancî neştexilim. Ez bi ezê bi tirkî ştexilim. Eva êdî zaroka min ê elmê tirkî lê na elmê kurmancî. Eva piştî min re nesleke kurmanc nema. Nesleke tirk ma. E ew ê dî jî wilo bi zarokê xwe li tirkî biştexilê. Ew ê dî jî, ew ê dî jî, ew ê dî jî ama bêje kurmancê me hemû î niha ev nesla niha. Got mekteb xwendîne li ber televîzyonê mezin bûne, li ber mekteba mezin bûne. Ev nesla niha hemû bi zarokê xwe ne bi tirkî diştexilin. Ê kurmancê me îna bi ereba bi zarokê xwe re bi erebî diştexilin. Ê di nav farisa de bi zarokê xwe re bi farisî biştexilin. Ê naxwe em got çûn, bavê me ji xwe baya, bav û kalê me a li ber çûndinê ne. Em jî got niha em herin. Ê zarokê me êdî nema bi kurmancî zanin, eva zimanekî got ayetek ji ayetê Xwedê kurmancî mir, nema. Ez ji tirkan re jî eynî tiştî dibêjim. Tirkê ku çûne Ewropayê, çûne Almanya, çûne Hollanda, çûne Fransa, çûne Îtalya. Ez ji wa tirkan re jî dibêjim, ez bangê li wa tirkan jî dikim. Ey tirkê ku hûn çûne wê dirê, hûn çûne Hollanda, hûn çûne Fransa, hûn çûne Almanya. Ewil bi zarokê xwe re bi tirkî biştexilin. Bila zarokê we bi qasî we bi tirkî zanibin. Û wê dewletê ku zimanê wê almanî ya, bila bi qasî wê almanî jî zanibin. Lê belê ewil bila bi tirkî zanibin. Kurmancê me yê ku çûne Almanya, çûne Fransa, çûne Îtalya. Kurmancê me ewil bila bi zarokê xwe re bi kurmancê biştexilin. Piştî wê re êdî bê li kîjan dewletê ne, li nav kîjan miletî ne, bila zimanê wî miletî ji wa bêhtir zanibin. Her zimanek ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Em nikarin neyartiyê bi zimanan re bikin. Ava ku em dibêjin bi zarokê xwe re bi kurdî biştexilin bi tirkî neştexilin ne ji nîjadperestî û irqçîtiyê em vê dibêjin. Ev nabê nîjadperestî ev ne irqçîtî ev ne milliyetçilik a. Milliyetçilik, irqçilik çi ya? Got İslam haram û qedexe dike. Got tu alîkariya qewmê xwe, eşîra xwe, qebîla xwe tu alîkariyê bikê welew ma zalim jî bê. Yanî qebîla te, eşîra te, xweyê te zalim in jî, neheq in jî tu bê wela zê ji bo ku ê min ez ê sere ê. Ha ev bû asabiyet, ev bû miliyetçilik, ev bû irqçîtî, ev bû nîjadperestî. Îslam vê qebûl nake. Lê got xweyê te, eşîra te, qebîla te a mafdar bin, a mezlûm bin, bindest bin, neheq bin, yanî neheqî li we hatibê kirin. Di ser werê ev nebû nîjadperestî, ev nebû mîniyetçilik. Gava dibê bi zarokê xwe re bi kurmancî biştexila ev ne mîniyetçilik a. Ne got dibê zimanê tirkî qedexe bike. Bi zimanê tirkî jî zaniba. Zimanê tirka ya qedexe neka. Lê ewil bi zimanê xwe jî zaniba. Tu bi zimanê xwe nizanibê Tu li vir de ayetek ji ayeta Xwedê Teala tu hindo hindo tu winda dikî, tu dibê sebebê windabûna wî em pê mesûl dibin. Gelî temaşevanan. Belê em mesele jî bi xêra Firdewsê Xwedê Teala kira wesîla em mesele hate holê. Na xwe mijara me ne ev bû. Lê di her tiştekî de hikmeteke Rebbê alemê heye. Firdews Xwedê Teala wê salih bike înşallah. Bike layiqê Cennetul Firdewsê, emelekî salih, xizmetkareke Îslamê înşallah jê re bike nesîb. Bû sebeb me got elhamdulillah di her tiştekî de hikmeteke îlahî heye. Ka êdî kesên ku îtaata Resûlê Xuda bikin xelata wan, mokafata wan, encama wan wê bibe çi? Yanî ji va ayeta me fêm kir û divê ku em îtaata Xwedê bikin. Ê tamam ku êdî na em îtaata Xwedê û pêxember bikin. Ê ku êdî niha em îtaata pêxember bikin. Yanî wê di netîceyê de wê çi derkeve? Mokafata me wê bê çi? Deka êdî em wê lê mêzênin. Sûretê Nehl ayeta 44 a. Sûretê Nehl Ayet 44. An suretê Nîsa. A suretê Nîsa ayeta 13 û 14. Dibe tîlke hududullah. Ha avana ev tiştê ku me gotin di Qur'anê de avana hududullah in hududullah. Yani sînorê Xuda na. Qanûn û nîzamê Xudê na. Rêbazê Xudê Teala na. Hudud. Sînor. Tixûb. Her qanûneke Xwedê, her emr û fermaneke Xwedê evane hudûdek e. Weke tê dibê dibê xetsohr, qirmizî çizgî. Her dewletekê hudûdekî xwe çêkiriye, hudûd, sînor. Got tu sînorê wî derbas kir, terq wê bavêjê. Wê nîşanê li te bigire, wê te hudûd de wê te bidê erdê wê te bikuje. Newlo, ka hera sînorê dewleta hawîrdor têl kirina, dîwar kirina, ka ser dîwarê wê hudûdê dewletê re bi qaçaxî derbas biba, nobetçî eskerê wê dewletê te bibînin wê nîşanê li qehfê serê te wê girin an negirin? Wê teq eynî deqê de wê te li wê dê bikujê. Gava tu sînor derbas bikî. Qanûn, anayasa her dewletekê beşerî qanûnê wê hene. Te qanûna wê te binpê kir te perçiqand, tu li ber qanûna wê rabûyî dewlet terq wê serê te perçiqênî. Wilo ye ne wilo ye? Wilo ye. Ê hudûdullah jî hene, qanûna Allah jî heye. Ê ku vê qanûnê binpê bike biperçiqênê helbet li dunya û axiretê wê Xwedê Teala ceza bidî da. Lê ku wê hudûdê Xwedê Teala muhafaza bike, îtaata Xwedê û Resûl bike, kayî de mêzênin bê ma wê çi bê. Wa men yutî'illâhe ve rasûleh Kesê ku îtaata Xuda û Resûlê wî bike, yudxilhu cennatin yê wî têxê bax û baxçene wilo da ku tecrî min tehtîhel enhar di binê wara çem û robar diherikin. Ha naxwe tu îtaata Xwedê û Resûl bikê, neze tu îtaata Resûl bikê, Xwe Teala behsa îtaata Resûlê xwe jî kiriye. Wê te têxê wan bax û baxçe û cennetê ku di binê wara çem diherikin. Xalidîne fîha wê ebedî tê de bimênin we zalike fewzul azîm. Ha kar û qezenc û serfiraziya mezin ev e. Lê we men yasîllaha we rasûleh kesê ku bêemriya Xwedê û Resûlê wî bike yanî ku ez hudûdullaha nas nakim, ez qanûna Xwedê nas nakim, ez Muhammed, ez pêxember nas nakim. Li hember qanûna Xwedê û pêxember ez ê qanûn û nîzamekê çêkim. Helalê Xwedê ez ê heram bikim û heramê Xwedê ez ê helal bikim. Yasaqê Xwedê ez ê serbest bikim, serbestê Xwedê û pêxember ez ê yasaq bikim. Kesê ku vê bêemriyê, vê isyaniyê li hember Xuda û Resûlê wî bike û we yeteedde hudûdeh û hudûdê Xwedê, sînorê Xwedê derbas bike, yudxilhu naran yê wî têxê agirekî wilo ku xalîden fîha, ebedî tê de bimêne. We lehu ezabun muhîn û jê re ezabekî ku wî rezîl û riswa bike, ezabekî wilo jê re heye. Naxwe evan taxût û zalimê ku li hember qanûna Rebbil Alemîn qanûn û nîzama çê dikin bi navê layqliqê û demokrasiyê û komûnîzmî û sosyalîzmiyê helalê Xwedê heram dikin, heramê Xwedê helal dikin, evane wê Xwedê Teala mizgîniyê didê wa. Dibê ez ê we têxme agirekî de ebedî hûn ê tê de bimênin û ezabekî ku we rezîl û riswa bike ji we re heye.